Merhaba. Merhaba. Çavayı. Başımı çavanı. Sabi. Tu çil kilvanlara? Valla digerim. Xora digeri. Ere. İstanbul xoşa. Ji bo geri. Belki Ere. yek jin herî xoşa ciyanê. İroç hafta sonu ya. Boyu hoş eder var. Ecem ra. Yani çima ra? Çımara yani viyaj bu Mısır dibejin ya. Aha. Tanrıca. Nana tişkus em Alaka habiyetine. Nana alaka mı büyü tıneye. Evet. Em ji bu Kürdi dibejin ya be Ecem ra beje be Ecem ra. Em ji bu iyi gotin yani be Ecem ra ber. Ya ji bu Ecem. Belki kesin edzani ev ra çiye hatta ne? Ere ya ama ez dibejim jona yani. Gava ez jumla pistik vakte. Dibejim na tişkusa çenekin yani bu Mısır tanrısı falan filan. Ama hiç ne had bir am olay. Valla. Eyvallah. Mugo belki tecrübe başına ve hak Kürt gribe. Na ya je koşam diçe ya gava dibejin te Amonra. Tişkusa ya dibejin ama koşam diçe ona gava dibejin. Tu jikuy Ecem. Ez Ahmet'e mi? Ahmedi? Ki deri? Babam yani ez ji bajarê me. Babamın ji Navende Hazroya yani. ere. Tu hiç genci Evet. ama diyaret ser vi karî xwandiye. Hani Evet. karî bana bahsedip ki Tabii. müzik u jiyana Tabii. te u tu li dere genç tenaftu müzik. Ez gava ez küçük bunun cami dedamın. Babamın yani pır doxwast em bixwînim. Ez 6 salî bûm min dan kursa enstrümanı. Ez piyano alîmîm. Ama Çend salî bû? 6 salî bûm. 6 salî de tu piyano. Ere. Süper. Li Amedê de. O ama birayê min jî diçû de alîmî. Ji bo wê ez jî bûyî behevra diçim. Min dibînin mamoste dibin ya pir baş e. Bira were ez jî dest pê bike. O ev jî bavêm jî dibe bira were here. Yani bira be alime. Nava malî da hebû bavê diya da sen gidip strana Ere bêje. diya min dengbêjî dike. Dengbêjî dike. Diya min bavêm behevra digotin kilama. Gava ez piçûk bûm tê bîra min. Diya min digot davê bavêm digot. Behevra kilama digotin ama dengbêj Kurdî digotin. Belê. Ez jî gava piçûk bûm pir hez dikirim yani. Klama bêjim, klama İngilizî digotim. Hevalê min hebû giştik zaza bûn. Nizalim Türkî jî o Kurdî. O ez bana yani da alimim. Da alimim. Da alimim. Ondan sonra o davî işte gava şey salibim dest Pekir. pê kirim. Yani. Şu davî da li konservatuarê ez Kê derê? Denizli. Denizli. Em derketin jî Amedê. Ve barkir. Em bar kirin. Un çün Denizli'yi. Ez şu em çûm Denizli'ye. Ji ber karî malbatê bûyan? Ya babamın dixwast, babamın go em herin. Ji bo gedê yani Zaran. xoşkamın dixwand. Ji bo wê Li wir babamın dixwand? Erê Denizli xwe dixwand. Babam jî go em ji bi tera werin. Em çûn ez li Denizli dest pê kirim li konservatuarê ê belediye. Belê. Li wir dest pê kirim. O davî bilgisayar mühendisiydi. Endezeriya kompütür. Erê endezariya kompîterê ez. Te ew beş xwand? Ez jû em nexwandim. Te te nexwand. Te kazanç kirdin ne çû? Ez kazanç kirim, ez neçûm, ez babê xwe re gotim ki ez dixwazim ez müzik bielîmim, o dixwazim yani hunermend gibi bim. Ez ji bo belê em te têxin, yani tu çawa dixwazî ser. O ez saw ki alîmim, müzik alîmim, davê zaten zanibûm piyano lêxim. O saw ki şun da işte Marmara Üniversitesi Belê. müzik öğretmenliği xwendim. Şun davî ez klama Te digotim. dest bi êdî pratikê jî kir. Konser û her wekî Tabii. te yani piştî zanîngehê. Te Erê. beşa müzikê xwand? Na, piştî zanîngehê gava ez zanîngehê dixwendim. Belê. Ez li wir jî klama digotim. Ondan sonra hevalê min hebû em bi hev re digotin. Ez gava hatim İstanbulê. Ez yani cînema ez dest pê kirim. Ji bo klama bêjim, derkevim ciya bera. Davî ez projekî hebû. Projekî Avrupa hebû. Belê. Li wir gotin yani li vî endüstriyê müzikê da giştik mêrin, Belê. jin tinenin. Em jî jina bikin weka yani producer. Em wan bikin weka wa. Ez jî bira bielîmin karê xwe bi tenê bikin. Belê. Tişkî wisa ez dest pê kirin.
Dawiye işte ez wî li wir kilamekê xwe derxistim Kurmancî Diyarbekir ji bo memleketa xwe. Te bixwe nivîsiya? Ez bi xwe nivîsim û her tiştî wî ez çêkirim. Dawiye wî ya çêkirim pir xweşam çû. Şun dawî da ez kilama ê bajar hebû Ogît. Belê. Ez ya jî gotim pir hez kirin gava ez ya gotim. Piyanoda ez dê xistim û ez parve kirim wisa. O dawiye işte hebar ki mi ana ez bi yura dişuğum olcay. Belê. Ev jî min dibîne dibe ki ya dibe ez 4-5 sale solist digerim. Ji bo Kurdî projekî min heye. Ez dixwazim bi te Kurd ew jî? ev jî Kurd e. Diya wî zazayê bavê Kurmancı. Go işte ez dixwazim bi te re bir projekê xwe çêkim. Proje çi ye ez gotim? Ez dixwazim Kurdî çêkim. Ez bi zimanê yani müzika Kurdî bikim pop. Belê. Tarza wî çêkin yani çünkü viyatine ye li Kurdî da. Rast got viyatine bû. O ez jî pir de hez dikim pop bêjim yani ez Heta wê çaxê heta ku hevalê te ew pêşniyaz kir. Tarza te dîsa pop û yan wê çaxê na ez Türkî digotim. Heta Tirkî O digot. ez Türkî alternatif dibêjin ya. Belê. Ez wî ya digotim. O dawiye Kurmancî ê bajar o gîtgava gotim pir hez kirim dawiye wî ez Diyarbekir kilamê xwe ê vî projê da ez çêkirim. Ez ava dest pê kirim. Kilamê bajar o gît dawiye işte Diyarbekir çêkirim. Diyarbekir şunu da Olcay mı dibine? Olcay dibe ki Olcay müzik yani hunermenlik gerek mezine. Belê. Ev jî pir bas xweş lê dixe. Ev jî min got işte em viya çêkin em pop müzika Kurdî em bikin pop. Wisa got jî min re. Wî avayî ve li ser vê projeyê dest pê Erê kir. em dest pêkin du salên bi hev re. Êdî tu yani weke tarz weke style tu ji xwe pop te daniye dibe ku tarzên din tu çêbikî yan jî tarza te bigore yan te got temam ez êdî pop bêjim. Pir xweş yani ezberê da jî pop godar dikirim. Ê zimanê İngilîzî godar dikirim pir xweşam diçû. O ê Türkî carna godar dikirim. Türkî pir godar ne dikirim. Lê viya jî pir yani Kurdî zimanê Kurdî weka zimanê İngilîzî Belê. Ez yani em gotin ki em gava viya çêkin yani zimanê Kurdî. Em dixwazin bira millet bibîne yani Kurdî çika zimanekî xweş e weka hani İngilîzî ya weka êdina Têra her tiştî dike. tira her tiştî dike. Em yani pir xweşa min jî çû. Ez ana tiştî başka tiştî naxwazim çêkim. Belê. Yani Heta niha yani stranên te bixwe nivîsibin. aha. Te yani albüm yani jî ez bêjim teklî dibêjin te çi kiriye? Ez albüm çê nekirim. Pir zehmet e. Belê. Leana ez em single çê dikin. Em Olcay bi hev re dest pê kirin zaten bir proje. Olcay produce dike. Belê. Ez jî kilama dinivsim. Ev jî carna ji min re alîkarî dike. Carna jî giştek ev çê dike, hemû ev çê dike. Baş e. Di van rojên dawîn de piçkî bera te dan. Erê rast. Yani hinekî te aciz kirin. Çima yani çima xelkê biya te çima xelkê tu linç kir? Yani ez gerçek fehm nekirim ji bo çi min linç kir. Yani ji bo müzika min linç bikane baş bû. Lê ji bo wî ji bo cilê min, kıyafetê min, van tiştê min linç kirin. Ya jî pir ne pir xweşa min neçû. Heta pir nin qene xweşa min neçû. Yani meriv jin de bir sektörde zaten pir bi zehmet e. Bir sektörde tiştî bike. Lê ez dixwazim bira cem bibin yani Kurd bi hev re bibin o hev bira alîkarî hev bikin dixwazim. Lê ama ez gelek fêm nekirim yani pir xemgîn ji bo Tu pir aciz bi ser vê meselê. Ez pir giriyam jî ji bo rast bêjim. Yani min evekê te postekê te dît te gotibû yani wekê ku xelkê ji bo ku tu Kurdî dibêjî êrişî dekin. Hineka wisa fehm kir. Lê esasê wê de tu dibê yani êrişî cilûbergên min arşî êrişî jinbûnê kirin. Ama jinbûn daha pir bû. Wî ya te aciz Cilê kirin. min, kıyafetê min dibe yani gava vî cilê li hokî vî dense yani vî
hareketi beradaydı bejin boyu. Ne ki gere. Ama çıkıyor zaten ez duhazım çav bikim usa duhazım yani. Ondan sonra davi Türkçe hatın bir linkçe behevra. Gotun Kurdi de beji, Kurdi ne beje, Kurmançı de be, Kurdi ava ne beje, Kurdi gere arabesk ya da etnik bebe, pop gere tine be, usa de bejin ama çıkıyor saçtın çünkü dünya değişti be yani. O pop gere her tiş ana moderne. Diyata goçu, tepera parvekir. Ev mesela. Evet, diyamın de belki go Goya xabigra. Goya xabigra. Gelik baş. Diyam babam per hazdikin karim. Malbata tala İstanbul'e ne olur? Na, jamet da amedin. Tülver bot tane Tane mi? Tu her izleda çi İstanbul'e hazki. Ki İstanbul'a hazdikim. Abi avayı. Aveleye ve manzaraya. Evet, yani hoşa İstanbul hoşa. Beri de hazne dikirim gava hatım liver üniversite bakmayın. Daviye haskirim çünkü yani karemin livere, her çitemin livere, ez liver piyano nişanladım gede. Pek hoşam diçe. O işemici dibe. Tu xwazi begi hiniko kare xwa müzika xwa tarz sayla xwa. Duhazım Grammy, zanezim Grammy. Yani halbet. Grammy bistini. Evet. Süper. İddiaya gevsa. Dokuz hünermend bir şu iddiaya nusa nazım pera hadi. Başa. Te çelixi, çe beyjim. Ez juara duhazım bajar o git bejim. Fermo. Cenna cenna mana delale çıkma verde zariyame nela lasmanu delalo çıkma verde vareme ne cenna cenna mana delale çıkma verde zariyame zora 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 mavetmeyi herdan fora zora zora sürgün kerdime ta sokak konya bejuanın hınulalı kerdime bekes be ayır beceram bime de serbest artıynamen bime zevendime Cenna cenna mana delale çıkma verde zariyame ne la lasmanu delalo çıkma verde vareme ne cenna cenna mana delale çıkma verde zariyame برات جمنة صدري كرمتك لها قادري خصيص سنة منظري أي ما خبري جيراننا نكده حشتمه راورة چخوبن دنه کیمه نه هر ده بمبارک سرا شجانو اشتمه
زریان سپاس ساعت خوش هر هبی ساعت